Hûn giştek bi xêr hatine vê êvarê. Xwedê we pîroz bike, saeta we xweş. Hûn wextê xwe didin Xwedê qene bike. Yanî heftê çend ro ez têm vi derê liveê vedikim, gotinê Xwedê ji we re hewl didim. Ekîd 100% pirik ji we rehet hene, mişkilêt xwe hene, pirik hene dibê xêr Xwedê di heyatê me de nêtê xiyan. Dibênin û hova gula la tim Xwedê eksî me ye. Yanî ti tam ji heyatê xwe ji cîhanê xwe nedîne. Lê ez têm vir ji we re gotinê Xwedê hînim xiyan ê doxre ê rast hew jî Mesîh e. Xwedê ji te hez dike hat heqê gunehê te dan li ser erdê. Xwedê Mesîh şand ser erdê ji bo Mesîh bi qurban ke ji ber te ve ji bo heqê faturê te bide. Faturê te jî te çi guneh di heyatê xwe de kirine giştik. Çûçoka te heta nika hat heqê wê da. Xwedê hevkoro kir ne eno ji serî xwe yekî ku ekê xwe întîhar kim ji ber milet va ya hanokî na na Xwedê bi xwe hat vê kara ji bo te kir ji bo te xilas bibe hat Mesîh kir qurban ji ber me va yanî Mesîh ji ezmên de şand ser erdê û jin va çi kir jin va rûyê siyê gêndi ji nav miriya rakir bire ezmên em giştik xilas kirin lê çi maye dilî me maye ku ez niqabî dilî we giya dixînim. Ku we xopî dilî xwe vekir, ez ê derbas bim ê çi û em ê bi hev re nên bixwin û der honokî. Yanî ez ê derbas bim ê çi û dilî we ecer bikim. Yanî armanc, hedef ino vê dilî me ji nû de bibe. Na we ji min fehm kir dilî te ji ecerde de nebe, tu nikanî herî cem Xwedê. Kok tu nikanî gênde bibîne yanî tu bi vê gunehnê te, vê gunehnê te te herû timî dike, der dike ê nameşe û te dihû vir kirin, te pêr xiş kir, te nizam berî wê te pîsleqil hinika nirî, nizam te çi dikir, te çi dikir ê heftişna tayeb dike çû bi cem Xwedê gîne yanî dike çû Xwedê bibîne yanî bi xwe bifikir yanî Xwedayak pak e, pîroz e, vê guneh e û tu jî difikire ino ez ke xwe bi vê gamorê xwe û bi wî bikenim, mesxerê xwe bi wî bikim, mesxeriya xwe bi wî bikim, henekê xwe bi wî bikim û û munafiq bim, tim xelkê berdim hevde, nemam bim, tim ser xelkê denkim derbikim û ez ke bi wê aqilê û bi vê korna hinekê Xwedê bibînim. Ekîd na, îd hana Xwedê nabînin welakin tu di bin guneh de ciyan dike, Xwedê ji te dîsa hez dike, dibê çi? Hova, min ji te re Mesîh kir qurban ji ber te vo, ji bo çi? Ji bo tu xilas bibê, ne ji bo tiştekî din, ji bo tu xilas bibê. Welakin di te de nere hartaq. Tu kê were biftilê Xwedê lê tu naftilê. Fitilandinê me Xwedê ye nû tano doxri dere, Xwedê li pişt te ye. Xwedê ji te vê tiştî naxwaze. Xwedê bi te re negotiye here tim ji xwe re li dijî xelkê deng ke, tim xwe di ser xelkê re bibîne. Xwedê ji te naxwaze nû tu xwe di ser xelkê re bibînê. Heva a toliyê de yanî bi te re dibê. Xwedê vê yekê ji me naxwaze. Kî dixwaze? Şeytan. Naka ev te re bêm şeytan çi dixwaze? Şeytan dixwaze tu xebera bi xelkê kevê. Şeytan dixwaze tu ji xwe re bi xelkê bikenê. Şeytan dixwaze tu pîsliqa ser xelkê denkê. Şeytan dixwaze timî şer û teşqele di malê te de hebin. Şeytan dixwaze jin û mêr hevdu berdin. Şeytan dixwaze şeytan dubendiyê di navbera gelê me Kurd de dixwaze. Ev ji taliyê de yanî dixwaze milet gî ji hev bibe înqîsam mezbût yanî çê bibe di nav milet de welakin lê Xwedê heye hew timî tê me re xwe dike Mesîh heye Mesîh şand ser erdê ji bo ku em ji vê yekê xilas bibin. Erê. فعلى كل حال نوکا ام مکالمه داره ام درخم بس از بری گا گسته از بزابتینم جمع خم حسابی خوین در نخستی فاوا کاری شیطانه فهار تاخته که بخواد زانه به انو ترک دویه تا ندویه تکل حیاتی خواب نره فترک دو بیه فگرک ترک جم و ندیه ترک سر شیطان حیاتی خود قد که حتی او ببه رو تو به امه خو حجاب دکن ام ورقه دکن و نظام چیک هف شیخ مسلمان ابنا وانا يعني علاقته وان جيب شيطانه مصدري وانا گج شيطانه كتابه گندیا داره گندیا گشکی تن حجاب دکن سحر چه دکن خیر لان اوا سحر رو تو ورقه چه دک یزمش دکه در دکه اوا سحر چه دکه ته تشتکی انو رنت دکه ته سحر چه دکه تا سحر چه کرجی یکی چو به وانو کی. Tu şeytan di heyata xwe de mezin dike. Tu şeytên di nav miletî xwe de kurmanc de tu mezin dike. Tu çi dike? Yanî ne kêm ne zêde. Fe were hir û biftil Xwedê. Were hir û bang Xwedê ke. Ji Xwedê bixwaze bê rêkê doxrê pişê me bike. Bê bi rastî Mesîh te şandî ser erdê. Ji bo heqê gunehê me bide bê li min mîne ez dixwazim nas kim. Û bi dil pak bîn ji Xwedê bixwaze û Xwedê ê li te mîne. Û tiştê din jî ji Xwedê bixwaze bibe rêkê xwe ne me wa got rêkê xwe hîn li min mîne wana tiştê didiye ino kitabê kitabê Încîlê ava ava bi kirmancî ye. Ê min rûkê û şevikê de min ji Mesîh xwest min got ez dixwazim bi kirmancî bixwînim gotinê te bes e tim bi erebî dixwînim. Rûk û şevikê de min jê xwest nîv şev êvar bî û şehade jî hene li ser vê yekê. Ez li ser rêkê bîm pişê benhûvê min kitabê Încîlê bela dikirin yekî kirmanc êzidî rast min hat ewa jî mamoste bî û mamoste jî yanî yanî hat got Încîlê min got ji te re Încîlê bixwîne got xweş e ez ê bibim bixwînim. Paşê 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 dîwê re li min mand got wer tu jî bixwîn. Min got ez xwe nizanim bixwînim. Li Sûriyê te dibistan, mekteb tune bîn, saziyê zimanê kurmancî çêbûn carekê lê bes em me nikanî pê gişta em 12, 13 salî bîn, 12, 13 salî bîn em fe me nikanî. Lê nika hava tu dibînê ez nikanim. Dî re bi çend roj, çend hefta ku were ciwan em kê saziyê zimanê kurdî li filan cî em kê vekin û paşê jî Min got ez ê pê bifikirim. Êvar bî min kitaba van cîlê vekir. Min lê nerî çetin e. Okey paşê min dua kirim Mesîh re min deng kir. Mesîh dibê tu çi ji Xwedê bixwazê bi navî min ez ê bi te dim. Wanokî fa paşê dû re çi bû min ji Mesîh xwest min got ez dixwazim vê kitabê Încîlê hava ez dixwazim bi kirmancî bixwînim. Erê ez hava min ji te xwest ino tu bi Navî çi ew min ji te xwest ino zimanî kurmancî min de mane ez bi kurmancî li mêkim fava te do min lano berê berê çûbî berê berê bi erebî me li mê dikir yani tu rû misliman e te kane bi kurmancî li mêkê na dînî îslametiyê li te fered kirin û dikê devî xwe bigirê bes bi zorê şîr û wîngî kirin misliman û em ez jî wano bîm em giştek hava tarîxê me kurmancê milet gî bi zorê şîr kirin misliman wanokî erê û tiştê di jî mane wîn zanibin Erê min ji Xwedê xwest min got min ji te xwest bi kurmancî û veta doyî me ez nika bi kurmancî li mê dikim bi kurmancî dikanê tu royê pênc cara li mê dike dikanê cok tenê bi kurmancî li mê ke ha min rawil dele tu nikanê cemaetê telîqa xwe hazir bikin ji gestê rawê nika giya derxe em ê mukalema denkin erê tu konê tu nikanê tu nikanê îşkî bike tu nekanê bi wê zimanî nekanê bi wê zimanî tu dikê bes bi erebî li mê ke lakin ê min min ji Mesîh xwest û da min zimanê kirmancî û dî re min got ez dixwazim ku tenê te jî bi kirmancî bixwînim. Almanî û erebî tenê zanim. Îngilîzî çişkê yanî yanî çişkê em zanin ne pir û wanokî fa robî di wê şevê de zimanî kirmancî da min. Dîna ser dilê min ku ciwan her kitabê vek. Ma tana kitab vekir û ez dixwînim û ez tê rana darim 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 orta egî dixwînim welakin gelek peyv hene ez jê fêm nakim weteyê wan çi ne. Lê dû re horta mesa kir zeka stîna yayê min horta xwe gotirina danê min got ev weteyê vê gotirina çi ne. Lê dû re zeka stînayê jî da min got ev peyva tê weteyê Vê tiştî, vê tiştî ha meşî. Min rabî ji wî re mamoste re min şand, min got mamoste xelas ew ne gerek e. Saziya zimanê kirmancî ne gerek e. Havo ew heye. Navê çi ye ew? Xwedê avo Mesîh heye. Mesîh Xwedê ye. Hewa kanê zimanê kirmancî bi min de ye, kanê gî bike. Hova dayî min û der wî berî giya yanî got ez nizanim. Welakin paşê min got ez ê vîdeo disecilînim û ez kê vîdeo ji te re bişînim û ji bo te bibînê. Û min riwa da jê re vîdeo şand û min got gulê hela got ûh hev çû bî hev got tu bi kurmancî xweş dixwînê û der û hana min got îşî me temam e yanî lê fa Mesîh şikir dikim ser vê mucîze bi min re kir yanî ev rastî nikim ez ku înkar kim. Hiro te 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 ji dînî Êzîdliqê dibê, Zerdeştiyê dibê, Misliman dibê, mulhid dibê ka te çi mucîze di heyatê xwe de dîne ha? Te tiştek nedî. Te ji xêrî teşqele û şera û birevim dewletê kafira te tiştek nedîye û ne te kiriye. Û tu hatî vir jî tu hatî vê miletî vir tikê bi xwe re xira bikê. Hatim vira reş wê. Okê reşwê guneh e, hevno qebîl nakin, him bi hingên de dielimînin reşwê. Tayê bo hîne hîne şoxlî reş, şoxlî reş xiş e. Av li gorî kitabê Încîlê, li gorî vê xwedayî dûxre î kirmancî fehm dike, okê çi ye şoxlî reş guneh e, xiş e. Te xiş di çi de kir? Te hoqoso xiş kir. Gele te hoqoso xiş kir. Êkê ji êkê hoqosayî yanî dibil êkê zirarê bi te bike. Û gul heyatê xwe ne seke kî çax te reşi şoxilî bî û paşê te şoxil sikinand û seke paşê bi te re çû bî û cak di tecrîbeyeke dixwaze. Na nesîhet nakim lê manê tu bibînê rastiyê û bi rastî Xwedê ji vê tiştî xêlê yanî wîn tên vê miletî virîn bi xwe re xira dikin. Wanokî, welakin em dua dikin ji vê miletî vir re ku hew jî biftilin Încîlê vekin bixwînin hewno biftilin Xwedê bes e lano wî hewno neftilin Xwedê milet nav lingo dere lê em toliyê kitabê hov em bixwînin toliyê kitabê em dibînin kitabê tev toliyê ê pêxem ê sifr rûya vê re dibên û çi di awê de yekê çê bibe. Çê yekê li ser musteqbel çê be ji me re gî hewl dên û di nêkê xira bibe ne yekê xira bê erê bes nuqat û elemet û nîşana didê me nîşana didê me dibe ino mecaeke di nav we de çê be şerkê pir çê bibe milet êkê pir zinetkariyê bike milet yanî guneh çi ye êkê wê gunehî pir bikin û êkê ji berê pirtir hîn xwe xira bikin. Dîsa jî em li mêr dikin ji miletî xwe kirmanc re em bangî Mesîh dikin em dibên were çavê vê miletî me veke mila te nas kin çimkî di bin guneh de miletî me kirmanc ciyan dike û ya jê tune ye. Şûr xeberê xwe dike pirek hene ji we şûr xeber ji em gende mesxere ne pîşe qîzo jino xokê xwe xebero dikin û ji em gendî ya adî ye. Welakin ja min piştî Mesîh got çi? Got wî min qebîl kir ku ez rihî pêroz didim kênde. Ez rihî pêroz didim kênde. Rihî pêroz rihî Xwedê ye. Te rihî Xwedê bir, Mesîh dibê çi li ser rihî Xwedê? Dibê êkê tişt no bi te re bike û êkê pir yanî pir tişt êkê bi te re bike wê tiştno jî ji vê tiştnê ez hovo li ser vê erdî ez dikim hîn meztir. Evo kî we dibe Mesîh û min jî Mesîh qebîl kir û min rihê Xwedê bir û nika jî ova tiştnê jî pir mezin bi min re dike. Yanî ez nikom înkar kim wek zimanî kirmancî, zimanî kirmancî di şeveke de da min, şeveke de min jê xwest da min zimanî kirmancî. Ez nikom înkar kim. Hûn pir mucîze din in ez mudmên bîm di lîstkê de, min lay vano vedikir, min labik dilîst der yanî milet dîsa li min sêr dikir. Welakin Mesîh hate jê xilas kirim. Min kitabê Încîlê çîçkê vekir, xwend, çûbî derbike de. Ez jê xelas kirim û wenokî fehm nikim vê tiştî înkar ke. Ev korî rihî Xwedê di cîhanê te de ye. Fe her û tu gi te hîn îmanê xwe bi Mesîh nekirî, tu hîn newetî Mesîh ve zanibe ino çi Çi ino hîn rihî pêrûz li cem te tune ye. Rihî pêrûz eger li cem te tune ye, fehevo mişkilak herî mezin e di cîhanê te de. Gerek tu rihî pêrûz qebîl kî. Mesîh dibe ez û qopî dilî te dixwim. Gi te qopî dilî xwe vekir, ez ê derbasê bim. Û rihî pêrûz da me êkî karnê pir mezin bi me re bike. Tu ana êkê li te binêre. Wekî çû êkê te li bêjingê xînê. Çi tişt Çi tişt di cîhanê te de heye û ne li gorî dilî Xwedê ye, êkê çi bibe, hew tiştneke ji cîhanê te derxîne, êkê wana te li bêjingê xin û tu ke bi xwe bi çavê xwe bibînê, welakin gerek tu rêkê pê diyê, tim nebe a hewno mezin bîme, a îslam mezin bîme, a êzîdî mezin bîme, yê erê tu wano mezin bî, yê ka em bibên wî mislî, wî mislî jî mislî mezin bîye taybe, ka em çûk in em bi wî re bên mislî bimînin, na. Em kî çû mezin bîne gerek em werin kitaba teftîş kin, bixwînin. Wan kitaba vekin, wer vê kitabê Încîlê bixwîn û seke, muqarene ke bi tiştî cem te re. Di kitabê Quranê dixwîne tu tişkî jê fehm nakî. Ne tiştekî û tu ayetek çî te jê hefiz jî nekirî. Yanî tê de bes dibê îne ji dînî te nicis e. Înnemel muşrikîne nicis. Ê nicis yanî hirû vê kitaba li ser herekî ne misliman ne û heta ne illa gerek sinnî bê. Ne sinnî be ne misliman be dibe nicis e. Yani aşkara dibe wîn kirmanc okey. Wîn hoqoso milyon, 20 milyon, 30 milyon wîn gî êzdî ne zerdeştî ne li Îranê ne li alemê gişkî ne. Okey û hîne kane mulhid in hîne kane la dînî ne ne eno giştek misliman in na. Fa dibe wîn giştek nicis in. Wanokî kî nicis e? Kûçek nicis e, ker nicis e hev. Te bi kere û kûçik re muqarene dike wanokî. Have, fa korî rihî pêroz, korî rihî Xwedê pir mezin e, wer diqebîl ket heyetê xwe de, manê bi te re korî di mezin bike, manê hîn rêkê rostiyê li te mîne, manê te pok bike. Te pok neke dike çû bi vê gamorê xwe re pîşê Xwedê bisekine, ev vê nizanim. Yanî hûrû te meriv kuştine, hûrû te xeber kirine, hûrû te şorêt pîs kirine, hûrû hûrû vê dînî tu tê de seytarê nikane ser te bibe ino tu dûxri bê pok bê. Nikane fe manesêge nigerek te rêkek disekê. Fe mesîhîye jî ne dîn e. Mesîho dike ez hatime heyetek ecer biwedim. Ez newetime teşqela herbê bikim. Ez newetime romana miletî yahûdî ji fikrê wana ino Mesîh hatî êkê ew bike. Êkê gendiya ji bin hikmê romana derxe Îtalya hîda. Êkê ino Mesîh hatî ji bo vê yekê lê Mesîh hat got na ez newetime ji bo vê yekê ez hatime heyetek ecer biwedim. Ez hatime ciyaneke nû biwedim. Ez newetime ku wîn xizmetî min bikin û der û honokî na ez hatime xizmetî we bikim hev Mesîh e. Erê û zatenê jî meleîketan hatin bi Yûsef re gotin ino tikê novî Mesîh bi kurmancî Îsa bi erebî Yesû Îsa tikê novî gende wano lêkê Welakin ez taro ez ji taro bi di sê zimana we dibim tu ji min fehm ke û Tiştê cewherî çi ye ku hev ke hev însano hew ke heqê gunehê vê miletî gî bide. Yanî hir û Mesîh heqê gunehê me giştiko dayî. Ne bes kirmanc ne tirk gişto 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 ti kes nêşt yanî heqê gunehê me giştiko da. Û paşê piştî Mesîh piştî si salî Hortox dest bi xizmetê xwe kir heta emrê Mesîh bî 33 û paşê jî Mesîh çi kir? Û selibkirin hevû meşrû'ê Xwedê ne mebê Mesîh zeîf e û kuştin û nizam çi meşrû'ê Xwedê Mesîh bi qurban kir ji ber te ve çû bi Îbrahîm re got her lawî xwe bibe qurban ke di wir de îmanê min gênde fehs kir û îşaretek jî daye ino te nikanê lawî xwe ji ber xwe ve ji ber malê xwe ve jar jî ke manê gunehê te werin bexşandin werin xefrandin mihandin hanokî. Tu nikanî welakin lê yekî din kê were hewkê heqê gunehê vê miletî bide hewkê bi qurban bê û hewa jî bi mirinê xwe kanê lê çû însanek êke bi mirinê xwe konibe çû nokeve serî me re tu pê bifikire Mesîh vê guneh bî û melaîke jî bi Yûsêf re dergistî Meryem Meryem li Ezra re got ku hevkê heqê gunehê milet gî bide yanî hevkê bi qurban bê ji ber vê miletî vo bî qurban û rûyê siyê Xwedê gendir rakir ezmê. Bes berî wer berî were silibkirin şagirtê di Mesîh em bibên telemîzê di Mesîh bi Mesîh re yanî ona lê nerên şek birin. Ino tu kî ye? Tu vê mucîzatna dike, tu miriya ji tirbê radike ji şûrekê jam xwaro. Yekî mirî tu bes tê hewfê tu di vê re dibê rabe. Rabe hema radibe ji mirinê. Te reh bi vê însanî diftilîne. Te dibe ke di du sê bi navî min kom bîn ez di urtê gendiya de me. Uf, ev Xwedê ye çi ye? Yanî milet şagirtê di Mesîh pir difikirîn, pir difikirîn wanokî. Paşê jî, paşê jî, paşê jî Mesîh bi şagirtê xwe re got, şagirtê wî jî navê wî Filîpos e. Got, Ê ez dîtim, Xwedê dît. Yanî mucîzetê ez dikim, nefs Xwedê dike. Paşê dû re got çi? Got, Xwedê di min de ye û vê karî bi we re dike. We got Mesîh. Û cîkî din de jî dîsa got çi bi Yahûdiyan re? Got, Ez û Xwedê ve yek in. Ji hev din naqetin. Fa Xwedê biyê me re li ser erdê hotiyekê Mesîh bi qurban ke ji ber me ve û telîmê Mesîh dayî. Yanî Xwedê bi xwe li ser zimanî gene den dike rû ha. Vê telîmê di vê kitabê de tu nikane tiştekî neqid kê. Yanî çi di vir de heye tu nikane neqid kê. Tu nikane bê şoşe. Kûk. Tu bi meha û sala ji sê ji 2000 sal de şerî vê kitabê dikin û nikarin tiştekî ji vê kitabê Încîlê kêm bikin. Nikarin. Yanî tên ve dikin dixwînin. Î Mesîh gotiye ne em tên siyaqê nas gî dixwînin, hedîs em gî dixwînin, çêrok em gî dixwînin. Ûh qa kûk heskut dibin direvin darin. Yo yekê toliyê xebera bi me re bikin û birevin yo jî xelas nikarin. Fe hev gotinê Xwedê, gotinê Xwedê tenaqud tê tune. Ji em te di Quranê de cîkî de dibê hez ke cîkî dibê ê di na misliman nicis ne û bikuj gendiya. Wanokî em kirmanc bi zûrê şûr em kirin misliman. Em emê xwe berê êzîdî bîn, zerdeşt bîn wanokî. Û paşê piştî Mesîh rabî çû ezmana gilê ne î qulax pê ve hene mila rind veke û bibîsê. Piştî Mesîh rûyê robî çû ezmana ji wê rûyê de heta rûyê 50, temam rûya 50 şagirtê di Mesîh û şandînê em risal vera dibin şandîn bi kirmancî. Öcib Erebiya muabên Rusulêd Mesîh û telemîzêd Mesîh wana kinîse vekir. Wê kinîse jî li kir vekirin? Gulxane. Li ku derê wê kinîsê sifteh vebî? Li ku derê? Li Antakya. Antakya jî li Tirkiyeyê niko welakin berê Antakya erdê Sûrê bî û li wir kinîse vebî û doxwe li wir jî vebî û vekanim jî çî kitabê de li te mînim inu dibe doxwe kinîse vebîye rihî Xwedê hat ser kê? Temam Mesîh we'd da me, soz da me, got î me qebîl ke ez ke rihî xwe pê dimê, rihî rihî pêroz, rihî Xwedê yeke pê diyê û rihî Xwedê jî wê demê de hat ser şagirtê di Mesîh û Resulê di Mesîh û pêxember û der pêxember yekî tenê di Ehdî Ecer de heye ew jî navê wî Gabos di karê şandiyan beşa 11 de E'mal Resul îsahê dew yekê de ew tenê pêxember bî ê din Resul bîn okay her yek wezîfê xwe heye المهم ف rihê Xwedê daxê daketî ser şagirtê di Mesîh harta ser kirin dûr gendiya çiqo cinsiyet hene û kirmanc jî wê daxê hebîn li wir kirmanc baş wê kinîse de hazir bîn baş kirmancî dibên çi Kurd baş başdarî başdar baş Me ji bîr kir ha ri nêtê der. Okay fa kirmanc li wir hadir bîn. Hazir bîn li wir derê di wê kinîsê de. Fa doxê rihî Xwedê doka ser şagirtê di Mesîh û ser Resulê di Mesîh û der çi bî? Hortaq êkê milet re bidin bistînin. Hatinekê gotinê Mesîh bibîsin kirmanc bîn, eşûr bîn, roj Mezopotanya hatibîn. Pir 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 yanî hova nika ez ji te re vekim bixwînim dikê pê hevçiyê la. Yanî Tu ji vê xweştir nabînî. Feçû bî di wir de Xwedê zimanî kirmancî da şagirtê xwe, telemîzê xwe, risûlê xwe ji bo çi? Ji bo bi miletî kirmanc re deng kin, Mesîh bigihên diya din. Fe miletî kirmanc di wir de çi kirin? Mesîh birin. Piştî Mesîh birin, hartaqêkê çi bikin? Mesîh di ber alemê gî tebşîr ke. Ne bes hatime ji Îsraîl re, erê hat ser erdê bi miletî Îsraîl re got ez manê we hatime. Bes paşê piştî jam wê aîleyê çûy derik din tu kitabê bixwînê sahê dûr jî bixwîne bes war vê ayetê bimide. Mesîh di ber alemê gî ew bike her her here mizginiyê min li alemê gî belav bike. Wekî nika çû em mizginiyê Mesîh didim we. Hanokî femiletî kirmanc jî li wir ê ebrî nizanin. Wana bî Xwedê bi xwe Mesîh wî zimanî kirmancî da ke da şagirtê xwe û paşê jî çi bî yekê bi kirmancî deng kin, kirmancî bi şagirtê bi milet re deng kirin, şagirta bi kirmancî bi miletî kirmanc re deng kir, wana îman birin. Wana îman birin û fitilîn paşê çûn. Ê hat Sûrê, berê Sûrê bî yanî Sûrê de dest pê kir vê meselê. Wêlû me em dibên Sûrê dewletek mesîhî bî berê, yahûdî bî paşê mesîhî Hekimî Romana jî di nav de bî, Fransa paşê dû ra hat der wenokî fe heftişta giştek yanî û ne bes hanokî hîna ayetê dî jî bixwîn paşê dibe ino yekî li pîşê li ser menber di kenîsê de we'ez dida xîtab dida yekî Îbranî bî nizam kî bî bi dabit navî ez zam kijan şagirta bî min ji bîr kirî nika lê dibe ino gulên hele li hava bi Îbrî li pîşê de dike em kirmanc di kenîsê de Em bi zimanî xwe divîsin. Hey hey. Divê em hava bi zimanî xwe divîsin. Yani heway we'zê xîtabê li pîşê bi kirmancî dide welakin em bi zimanî xwe divîsin. Yani ev ne tiştekî normal e, ev tiştekî pir mezin e. Yani ف yani gul xwane hur û tu di kinîse de rûniştî tu xeya tu erebî fehm nake. Tamam tu erebî fehm nake û welakin dîsa jî tu bi zimanî xwe dibîsê. Tu bi zimanî xwe kir yani hewe pîşê te bi ebrî dan dike welakin Xwedê mucîze çêkir. Heva vê re dibên nako berî vê çend re min vîdeo daxist ser qenatê xwe YouTube û Facebook û vi derê min çîçke li ser dan kir ser meselê zimano. Du nû zimano hene, du awa zimano hene ja me di pirtûkê de. Awayê sifteh di karên şandiyan de ye hewa min xwend beşa dudu ji karên şandiyan û beşê dehe û ê nonzdeh va. Tu kanê bixwîne têgî bibînê. Fe di vir de Awayê yekê ino miletî zimanî ebrî fehm nake û yûnanî fehm nake yanî el pîşeyeke bi yûnanî denkim fe milet rûniştî heva eşûrî ye lo heva siryanî ye lo heva kirmanc e lo heva ereb e lo pirr ne cinsiyet li pîşê te dike bi çi zimanî denkê lê Xwedê çi dike li vir Mesîh çi kir ziman da ew ê. Wê miletî rûniştî tercemê dogên diyo. Hortox. Ji wan re hat ji miletî kirmanc re bi kurmancî hat vegirandin. Yani hat tercemekirin ji wan re. Yani artık î kirmanc ji xwe re na rûniştî di kenîseyê de bi kurmancî dibîsê. Hela rixm hewa qene bi kurmancî den dike ne tu. Fava karê Xwedê ye. Hev Xwedayî î diîşe, hev Xwedaya êkê bi me re horikê, hev Xwedaya êkê me bi ser xînê. Vê Xwedayî nemirî gerekê me. Navê Xwedayî sibê heta îvarê tu pênc neqil ilmê dikê riwê ka tu çi fêde dibînî, çi mucîzat heyatê te de çêbî. Pir kes hene ji si salî de rûyê pênc neqil ilmê dikin û ne mucîzat heyatê wê gendiya de çêbîye, ne dengî Xwedê bîstin, ne tiştek sifir. Feqet tiştekî teqlîd e. Rûbirûb dike û bes. Wanokî tişt nêwa wano nesx dike serî xwe û lasix dike di awê xwe de, di mêkirinê xwe de. Ev tişta ne baş e, ev tişta ne xwesteka Xwedê ye. Xwedê dibe dengkirinê tim îade meke. Daxê tu li me dike tim mebe, tim yanî wek çû tu rûbirûb vê ayetê û vê hedîsê tu dixwînê. Welakin paşê jî Xwedê te re dibe çi û Mesîh dibe çi û tu tim Te wê tiştî tîkrar dike ez naxwazim. Qeyna fehm nakim. Tu rû bi rû te wê ayetê wê Quranê û wê hedîsê tu di mêkirinê xwe de bi kar tîne. Yanî qeyna ji te fehm nakim. Yanî te ji te yekê te pir tîkrar kir. Yanî ekê werim te qebîl kim, ekê çi bikim der. Yanî Xwedê dibe na vê tişta ne gerek e. Dibe 40 ser dilî te be ji Xwedê bixwaze û bibe xwestekê min jî bi navê Îsayê Mesîh heşta dixwazim. Te çi bi navî Mesîh bixwaze ji Xwedê, Xwedê binare dilî te sakê ge ev tişto li solhê te ye ê bi te dê. Na li solhê te ye nadê te û nado te jî li te tînê xiyon wîjdanî te dişoxilînê li te dimînê ino ev tişto ne rast e. Wanokî Fehev Mesîh ev xelaskarê dinyê tevahî ye û ne bes ino daxa kinîse vekirin kirmanc di wir de bîn. Tu were pelkê didiyê, pelkê didiyê, pelkê didiyê tu ji vê kitabê bixwîne tê çi bibîne? Tê çi bibîne? Tu dîsa kirmanca bibîne. Kirmancê ê çû ê Zerdeştî. Ê Zerdeştî hatin ba Mesîh Îsraîlê daxa Mesîh ji Meryemê bîye wê daxê çi bî? Wê daxê jî hatin ji Mesîh re secde kirin. Çû Mesîh ji Meryemê bî û kê bi dinê ket, hewno jî bi rê ve hatin cem Meryemê hatin ji Mesîh re secde kirin. Fe secde jî di nê alem gî zanê secde tenê ji Xwedê re ye. Em ji Xwedê tenê re secde dikin. Welakin wan jî ji Mesîh re secde kirin lan û zanîn hîn berî Mesîh bota bi 500 sal 500 sal okey 400 sal em kanin bên okey berî Mesîh were bi 400 sal û ji daxa Mûsa de heta berî Mesîh bota berî Mesîh bota Mûsa hebî welakin tarîx dibe ino mabînê Mesîh û Mûsa ve 1500 sal bî tamam. Fe berî Mesîh 1500 sal de heta berî Mesîh bi 400 sal wê demê giştekî yani bên 1100 sal bî okey. Fe di wê wextê na de timî Xwedê bi pêxembera re digot ino mektûbê min ji milet re hîn û xuyan ino wîn mirovnê gunehkar in û ez kê werim we xilas bikim. Fa Xwedê jî Mesîh şand. Mesîh şand ser erdê ji bo em xilas bibin û bi mila û Mîlaxî tu bixwîne heta hewil dide dibe Mesîh ke di Bêtlehem de li Îsraîl bibe di filan cî de cî pêz de yekê bibe. Heta vê tiştina Xwedê hîn berî were ser erdê bi 400 sal ji milet re Yahûdî re hîna xuyan û bela dibî hevdengkirina Kirmanca jî Îraniya jî Farisa yanî Herdik bi hev re çûn cem Mesîh û dînî herdika Zeredeşt bî û herdik memleketik bî, memleket Faris û Medî yanî dewletik bîn herdik bes paşê ji hev qetîn. Hanokî yanî fe hev hev rastî ye yanî xeya berî wê jî hîn berî Mesîh were berî Mesîh were bi 700 sal 800 sal padşehek hebû melekek hebû navê wî Darius bî hewil ser Kirmanco bî. Û pêxemberek hebû navê wî Daniyêl bî. Daniyêl jî çi dikir? Daniyêl jî çûbî cem padşahê Kirmanca den dikir ser gotinê Mesîh der dikir. Paşê toliyê hevû padşah nikane ji xwe daxê be ez îmanê xwe hertax ji vir û şîn de ez kê îmanê xwe bi Xwedayî Îsraîlê bikim. Nikane we be. Wek çawan bên yek reîs e û der e û misliman e lê wî Mesîh di xew de dî ya mucîzak vê re çêbî û dixwaze ew bike. Yanî dixwaze niwere Mesîh welakin fey dike, der dike. Ve wê lûmê nikone yanî îlan ke ji milet re. Lê podşehê wê kurmanca got çi guharin yanî naguharin Xwedayî Daniel ji gendiya re hîna xuyan. Got Xwedayî vî lê cewab dike, Xwedayî vî rind e. Yanî tim şoret xweş li ser wê Xwedayî gende kir. Fa îmanê xwe pê kir. Îmanê xwe pê kir ji milet re jî bi rindi serdan dike manê hew jî herin têkevnê. Wanokî. Fa ez li me dikim ku Mezlûm Ebdî ye, Molo Berezanî ye, Molo hîn okê ye. Xwedê çavê van jî veke, hev jî werin Mesîh nas bikin ji bo Xwedê hikmê, zanebînê bi van de û vê miletî me kirmanc jî xweş bi kar hûnê. Wanokî. Erê, erê, wanokî. Tayeb, siwalê di wiha ne yozmişkin. Motor paqî. Motor qatî qatî. Tayeb kiya ya? Miletî me yî mu'min î bi Mesîh di layvê de tişta ji kitabê bixwînin ji min wekî berî vê bi we re gotî tişta ji kitabê bixwîne bixwîne were teamulkî ji min re ser kitabê hewl de naxwazim tu were û nefs dengkirinê min kirî tu îade ke ya tu were timî milet neqid ke ya vê tiştî ez naxwazim tiştekî ji kitabê bixwîn bi ez hatime teamulkî 5 deqe hewl dim ji milet re wê daxwe ez ê derfetê bi te dim lê na tiştî wano tune ez nikanim gotin murenê min wer bi ter nîmo de gi tu hez dike ji milet re miletî xwe kurmanc re li me yekê ku hew jî Mesîh nas bikin ew bike were ji milet re li me yeke der ez dixwazim wekî Mesîh gotî bibe Mesîh got mila hanokî şiqê we li ser milet werê xiyan fe tê were hanokî şiqê Mesîh li miletî.